Van babatan betavaya me gan yaşadık me le gel rojna me van fehim işik mivan emine jinivizga hamaj İstanbul'e brez fehim tıpkırati ve boltane de spika dos hazım je janabeta nas bikem armanca Türkiye juve ke çiye demako her jar bargehen yapagal saransari sinore rojava armancdike. Yekemin rovdikarı vetişta beci. Yani je aloziya ku Suriye despekriye ta nuhajî Tirkiye helwesta xul hember kurda kem nekiriye. Yani nakwazı Kurd li Rojavayê Kurdistanê desthilatdar bin yan jî bi rengekî bikaribin xwe îdare bikin. Ya din jî ev aloziya Tirkiye dixwaze ji bo hincetê xwe bikarbîne. Yani sînorên Suriye û Tirkiye de 1926'da bir peymaneki hatiye tasdik kirin. Ev sinoraji xeta treni hatiye kabul kirin. Bakure treni ser xet Türkiye'ye, Başure treni xeta treniji Suriye'ye. Le Türkiye de beje ku karanina xeta treni aydimni ve de be eze hemu tren ve sinore xe kabul bikim. Yani 105 metre je başure treni duhaze je elray ta derka hamkoya Rojava'yı Kurdistan'ı duhaze 105 metre bir kebe hündür. Jumo ve ekeci despeke de salak beri le derka hamko despe erişan kır karakola xokşant hündüre Rojava'yı Kurdistan'ı. O tabi pişti Havuldan al hember Cerablus'e, Ketirav Cerablus'e veci, ev car duhazı şer mezintir bibi, le hember yepege duhazı şer ekici bir renk ekidin, bide despekirin ku hinceteki le hember kada navnetevi de bir hıdest. Yani politika eki pakış pek naini Türkiye bir virast. لالی کی دنیا برز فهم یعنی به صبر یا پج حتی که داری هب پر جرانجی مدید وقت جناب تجانی زمان که دست ریجی دست وردان لهندری آخر رجای کردستان کری هر وصا اگر نجرا یا کمینه کو بارگه نیا پج تن آرمش کردن صبر یا پج حتی که داری وی هب ترسنه کو شرکی نود نفر یا پج و ارتش ترکی داشته بب. یعنی براستی جی پری جران یا پج جی پیاده جی لهنبر و هلوستا ترکیه helwest axu eşkere nişan kir. Yani dizanı ku Türkiye vi bikş duhazı ku Türkiye vi bikşini nav şereki navbera Kurde Rojava u de navbera Türkiye leşkerin Türkave. Ne axu veri ve list ki dvi vari de hatta jete bala kada navne tevi dikşini taybeti ji Bangli milletin yek buydu ki ve hatta nuhacı çibertek eken bejin de kada navne tevi de lehember ve helvesta Türkiye bir kurti derneket. Yani hın deng derket de ev dengci teri kutkırına erişen Türkiye nekir. Ama tişteki din heyyan van dumayı edi. Bir taybet pişti erişe serbi Cerablus'e ve edi erişe bir sivil avvecidikir. Yani ev tişten li Kobani pek hatta bir ava, li Kobani rasta rast ve kuknav bacareki Türkiye bir gazen bombeyi u bu bombeyin gazi u gelek tişten erişen kırın. Hatta du hemvelatiyen Rojava'yı Kurdistan'ı ci cihan aku jidest da. Tabi de bir vari de van rojen dumahi şervani YPG'ye ci bersiven Türkiye dedim. Ama ez bağırdı ki hatta kuş kada nevne tevi denge ki dernek evi evi revşa ve her biçi hatertir bibi erişbaziya Türkiye ve bibi serdema şerekidir. برز فهم لعالیه که دین دمه که هم دبینین ترکیه دستی وردانه لسر آخه سوری لسر آخه رجاوه کردستانه دکه هر وصا ارمان جاویجی که خالی نیا پگه ارمانج بکه اوه ترکیه چه دخوازه بیجه گلو دخوازه ستاره و شرطنه بده پروبلم نخواهی نافخواهی لهندری ترکیه و دخوازه پروبلم لدروی ترکیه چه بکه؟ Yani tişti her yasası van tişti ku embejin li Suriye van gavin kul Suriye daveci jihindire Türkiye cüdatır nini. Çünkü Türkiye'de aloziye ki mezin heye u Erdoğan ji bi avaye ki hukmi nel sere. Birasti ji yani bi hilbjartına duyemin bi dara zore carekidin hukum jdes xist. Hukum carekidin des xist. Eger ev şerra westi. Ve embejin rev olağın demokrasiyeli Türkiye peş bir kevi
Demok Erdoğan bi vi awayî ser hukm namîne. Yani ji bo mayîna Erdoğan şer peviste û Erdoğan jî her dixwaze şer mezintir bike. Yani li Bakurê Kurdistanê jî şer mixabin ve salê du mayî mezintir kir û her wiha ji berê ve diçe dixwaze li Rojavayê Kurdistanê jî li Sûriyê jî şer mezintir bike da ku ew bikaribe hukmê xwe baştir ber bi pêş ve bibe. Belê, birêz fehm li aliyê kîdinê û dibînin e ku Tirkiya çekên xwe, hêzên xwe li aliyê cara li Rûsyayê bêhtir dike da ku deverên nû desteser bike wek Minbij yan jî piştre berê xwe bide Reqayê. Li aliyê kîdinê û nabînin ku civaka navnetewî ya ku te berî niha jî bi nav kiriye, civaka navnetewî jî piştgiriya Tirkiyê li ser vê yekê dike. Çarenivîsa Rojavayê Kurdistanê di dema ku Tirkiye destewerdaneke wisa dike û in çarenivîsa gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê li Kurd dibînin. Yani ez zer nakim ku Tirkiye ew tiştên ku dibêjin bi hêsanî li Sûriye bi taybet bi van êrişên dûmahiyê pêk bîne. Yani ew xwest ser bi min biçe ve biçe lê piştî berteka Amerîkayê mecbûr ma peymanekî li navbera Artêşa embêjin navbera hêzên Cerablûsî û Meclisa Cerablûsî, Meclisa Askeriya Cerablûsî û Tirkiye'de çebu. Nuha embêjin şerekî mezin divî warî de navbera hêzên Sûriye Demokratîk û Tirkiye'de tune. Lê fakat Tirkiye dixwaze berfirehtir ber bi jêr ve biçe. Yani ji Alî Babê ve hatta ji wir jî karibe axekî zêdetir ya Sûriye deste ser bike, dagir bike. Ama dvi varî de jî tabî bertek jî li hemberî hene. Îro jî Rûsya bertekekî nîşan da go em jê şikdar in ku Tirkiye dixwaze ber bi pêş ve biçe û hevê jî şer mezintir bike. Tabî navbera Sûriye û Tirkiye de jî hesabên cuda hene, lê bawer dikim ku hêzên navnetewî hatta radeyekî wê îzin bidin Tirkiye, ama ji wî wê de tir eger Tirkiye biçe wê rengê şerê Sûriye ku piştî daketina Tirkiye wê biguherî wê wek daha nebîne. Ez wisa bawer dikim. Belê, gelek spasiyete dikim. Rojnamevan Fehîm Îşik ji Istanbul, gelek spas.